Yani daviya salı ne mecbur ki daviya salı da her tişvere çareser kirin. Dikarin daviya salı da disa peymanek nu çekin kuj bu demore direş kirin. Var xuya yok ev saji beve yani daviya salı çend rojba. U var roja te payin ku dinavra Rewbriya Xwasar u heze Sûriye Demokratik u Rewbriya Şamê de disa hevdîtinên şî pêk were ji ber ku ewana nivîsek şandibûn û Wezîrê Karê Derve Sûriyê divê civîne bi heqafîdaran ji xwe behs kir ku got bi ji wan re şandî. Di wir de yani li gorî ku hat femkirin yani ev hemû nehat weşandin li gorî ku ragihandinê de hat behs kirin wer xuya yekê bi tu planekî ya jî nêrînek ji bo çareseriyê nîne zêdetir behsa tiştên ku divê qasede bike ew hatine gotin û qasede jî û Rewbriya Xwasar jî evana nirxandin û bersivek dane bersiv çiye em hêj nizanin lê wer xuya yekê niha hêzê Sûriya Demokratîk Rewbriya Xwasara Bakur rojavayê Sûriyê yani tişta ku dev jê bernade çiye tişta sereke ku dev jê bernade ew e ku parastina gelên ne tenê Kurd yani li Helebê jî li deverê dê Sûriyê jî û taybet li deverên ku niha dibin ewa wan dane kontrola wan dane Bakur rojavayê Sûriyê yani li wê derê nabe ku parastina van gelan parastina civakê were berdan. Ev ya xeta sor e. Li ser vê esasî ev parastin evê ça were formüle kirin, dikare ça were pênase kirin, ev ya dikare ça bi Rewbriya Şamê re entegre bê bi Kurdîne were pêkanîn. Li ser vê Rewbriya Xwasar bersivek şandiye Şamê û biriya navbeynkara, biriya Amerîkayê bersivek daye û ev bersiv di civîna ku wezîrên Türk çûn Şamê de jî hatiye şîrovekirin wisa hat famkirin û li gorî ku tê dîtin Tirkiye di vî warî de ji vê bersivê nerazî Şam dixwaze ku li ser vê bersivê hinekî bifikire hinekî binirxîne ji xwe wezîrê wan wisa got lê Tirkiye dixwaze ku her tişt li gorî wan were dîsa gef wan haqan fîdan niha erê yani gef war li gefê valan yani ji ber ku niha Tirkiye dixwaze bi riya Rewbriya Şamê van zextê xwe bide meşandin û Rewbriya Şamê jî erê wek Birêz Aldar Xelîd got yani gelek biryara nikare bê Tirkiye bide û angajeyê Tirkiye bûne lê Rewbriya Şamê di çerçeveya projeyekî navnetewî de çûye wê derê û şertên ku Tirkiye li ser wan ferz dikin wan jî dikin tengasî. Eger em li çapemeniya navnetewî binêrin ewana bi şeklekî bêyî ku navê xwe bibêjin dibêjin Tirkiye yani me jî dixê nav zametî ew jî dibînin ku tiştên ku Tirkiye dixwaze bi rastiya li Sûriyê û herêmê re dijberî hevdûnin yani ne pêkanin. Ji ber vê sedemê ew jî adizin ji ber ku Amerîka jî tiştek din dixwaze, Brîtanya tiştek din dixwaze, welatên Ewropayê tiştek din dixwazin, Tirkiye tiştek din dixwaze, Erebistana Siûdî tiştek din dixwaze yani niha ê li Şamê Rewbriya Amed Rewşan pir xerab û hatine dor pêşkirin yani ku ha dawam bike bifetsin. Li aliyekî meseleyên navxweyî Sûriyê, aliyekî Tirkiye, aliyekî van welatê din, aliyekî din pêwîstiya wan bi meşrûbûna navnetewî heye, pêwîstiya wan bi pera heye, pêwîstiya wan bi tiştên din heye. Ew ê çi bikin, çi nekin ew jî nizanin û Tirkiye hal pêşiya wan astengiyek mezin e wek alîkarek mezin xuya dike lê esas Tirkiye li pêşiya Rewbriya Şamê asteng e. Eger Rewbriya Tirkiye nebiye Rewbriya Şamê niha bi Rewbriya Xwasar re pirsgirêkê xwe jî çareser kiribû û Sûrî ketibû qonaxeka din ew jî vî tiştî dibînin. Ne ji ber ku însanê baş in û dev ji fikrên xwe berdan ji ber ku daha rasyonel difikirin yani ji Tirkiye bêtir rasyonel difikirin di van meseleyên navxweyî de